Serkeftin her tim ya me ye. Jin jiyan azadî. Ev der Radyoya Dengê Gel e. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro heştê Adarê 2025 Şemî li tevayî jinên tek Gudarên hêja heştê Ajar Adarê li tevahî jinên tekoşer pîroz be. Li Brukselê saet 10 li Amedê 12. Em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin. Dem dem azadiya Rêber Apo ye. Îro sersal e, pîroz be heştê Adar. Maye îro sersal e, pîroz be heştê Adar. Roja jênên berxwedan, dîroj bo hemû gelan. Roja jênên berxwedan, dîroj bo hemû gelan. Dîroj bo hemû gelan. Li Curnê Reş şahiya heştê Adarê. TJA yê li navçeya Rihayê Curnê Reş bi wesîleya heştê Adarê şahiyek li dar xist. Şahî li Parka Kurd pêk hat û gelek jin tevlê bûn. Jin bi destmalên kesk, sor û zer kincên neteweyî ketin qada şahiyê. Di şahiyê de govend hate gerandin û dirûşmeya Jin Jiyan Azadî hate qîrîn. Di şahiyê de li ser wateya heştê Adarê gelek axaftin hatin kirin. Herî dawî berdevka Meclisa Dayikên Aştiyê Hava Kiran axifî û bal kişand ser van kalan. Em êşa dayikên Tirk jî parve dikin. Em bang li dayikên leşker û polêsan dikin. Bila dakevin qadan û dest ji bikaranîna zimanê tund berdin. Werin em dest bidin hev û ji bo aştiyê bibin yek. Dayikên Kurd êşên gelekî mezin kişandin. Canekî me heye bila ew jî fedayî aştiyê be. Piştî axaftinan hunermend Baran Bozyel derket ser dikê û beşdaran li ber stranên wî govend gerandin. TJA di çerçoveya çalakiyên heştê Adarê Roja Jinên Cîhanê de li Akdenîzê mîtîngek li dar xist. Bi hezaran jin bi cil û bergên xwe yên neteweyî hatin qada mîtîngê. Hevseroka dem Partiyê ya Mêrsînê Bedriye Kuş heştê Adarê li jinên li qadê pîroz kir. Dayikên Aştî û Parlamenter Perîhan Konca heştê Adarê li hemû jinên berxwedêr û tekoşer pîroz kirin. Herî dawî siyasetmedar Sebahat Tuncel di şahiyê de axifî û got, Jinên ji Tirkiye û Kurdistanê li qadan li ber xwe didin. Li dijî tundiya li ser jinê û îstismara kedê ya li ser jinan rawestînin û daxwazên xwe yên aştiyê bînin ziman. Em li vir berxwedana hemû jinên cîhanê silav dikin. Ji bo avakirina aştiyê berpirsiyara me hemûyan heye. Eger em bi rastî aştiyê dixwazin, em ê hemû berpirsiyariyan bigirin ser xwe û aştiyê ava bikin. Piştî axaftinan şahî bi girêdana govendê bi dawî bû. Ne tenê li Mêrsînê, li dehan bajarên Tirkiyê jin daketin qadan û heştê Adarê pîroz kirin. Li Stenbolê Matuayderê jinan li pêşiya zîndana jinan daxuyanî dan. IHD jî ji bo heştê Adarê daxuyanî da. Platforma Jinan li kolanan belavok belav kirin û banga beşdariya meşa mezin ya îro kirin. Li Enqerê jî jin bi pêşengiya dîskê daketin qadan. Her wiha li Edene, Eskîşehîr, Îzmîr, Antalya, Hatay, Îskenderun û gelek bajaran daketin qadan û heştê Adarê pîroz kirin. Jinan diyar kirin ku wê bi felsefeya Jin Jiyan Azadî têkoşîna li dijî feraseta baviksalarî mezin bikin. Li Heleb û herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê girseyên gel berê xwe didin qadên pîrozbayiya heştê Adarê. Li Heleb û herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi boneya heştê Adarê Roja Jinan a Cîhanê girseya gel diherike pênc qadên pîrozbahiyan. Pîrozbahî dê bi dirûşmeya Bi felsefeya Jin Jiyan Azadî ber bi Sûriyeya Demokratîk ve li Hesekê, Qamişlo, Reqa, Koban û Helebê werin lidarxistin. Di vê çarçoveyê de şêniyên Qamişlo, Til Hemis, Til Koçer, Dêrik, Tirbesiyê, Amûd û Girkêlegê diherikin qada Newrozê a li taxa Hîmo ya bajarê Qamişlo. Şêniyên Hesekê, Til Temir, Dirbesiyê, Şedad, Til Birak û Holê berê xwe didin Stadyuma Beledî ya bajarê Hesekê. Şêniyên Kantona Firatê, Kobanê, Eyn Îsa, Sirrîn diherikin qada Şehîd Egît a li bajarê Kobanê. Her wiha şêniyên taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê jî diçin qada Newrozê a li herêma Şigeyef. Şêniyên Reqa jî dê pîrozbayî li Stadyûma Beledî bikin. Koordînasyona Komeleyên Jinên Ciwan jî heştê Adarê bi daxuyaniyekê pîroz kir. Di daxuyaniyê de derheqê banga Rêber Apo de ev nirxandin hatin kirin. Ev banga destpêkê berxwedan û tekoşîna nû ya mezin e. Banga Aştî û Civaka Demokratîk pêngaveke ku em jinên ciwan bi dil û can li ser têdikoşin. Pêkanîna vê pêngavê wê jinan re deriyên jiyana demokratîk û wekhev veke. Rêber Apo weke her sal û her serdem ji bo watekirin û azadkirina jinê her tim kedeke mezin daye. Weke jinên cîwan erka me ya sereke ye ku em pêdiviyên vê bangê bi cih bînin. Ji ber wê em bang li hemû jinên cîwan dikin ku pêwîstiyên vê erka dîrokî pêk bînin. Bi vê ruh û baweriyê em ê weke jinên cîwan biherikin qadên tekoşînê. Em bang li hemû jinan û cîwanan dikin, werin em paradîgmaya demokratîk, ekolojîk û azadiyê jinê ya Rêberê xwe bi wate û ruhê meşa azadiyê ya heştê Adarê hilgirinin bigihînin serkeftinê. Tevgera Çanda Jinên Kevana Zêrîn jî heştê Adarê li hemû jinan pîroz kir. Kevana Zêrîn got, Heştê Adarê bûye destpêka tekoşîna herî bi wate ya jinan. Îsal heştê Adarê bi banga Aştî û Civaka Demokratîk a Rêber Apo hîn kûrtir bûye. Ev bang xeyala jiyaneke hevpar û azad a ciwanan bi rengekî herî bedew îfade dike. Divê herî zêde jin xwedî li banga Rêbertî derkevin. Ji ber ku jiyana civak û aştî bi hebûna jinan pêkan e. Di van rojên dîrokî û bi wate de weke kevana zêrîn em li ser bingeha çand û hunerê têkoşîna azadiyê didomînin. Em bi mîrateya berxwedana jinê ya heştê Adarê bi bîr tînin û tekoşîna jinan silav dikin. Bi hêza ku em me ji banga Rêbertî girtiye, em ê li ser riya avakirina çand û hunera civaka demokratîk Heştê Adarê bikin cejna azadî, aştî û hêviyê. Konvoya nû ya çalakgeran a ji bajarên Qamişlo, Tirbesiyê, Amûd û Til Hemis ên Kantona Cizîrê gihîştin Bendava Tişrînê. Bi dehan şênî, kal, cîwan, jin, hunermend û rewşenbîr bi konvoyan doh êvarê gihîştin Bendava Tişrînê ku li dijî êrişên dewleta Tirk a dagirker ên li ser bendavê û parastina wê li ber xwe didin. Şêniyên bajarê Qamişlo, Tirbesiyê, Amûd û Til Hemisê ên Kantona Cizîrê dema gihîştin bendavê bi coş hatin pêşwazîkirin û bi ruhê Adarê peyama berxwedanê dan û daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Apo kirin. Belê temaşevanê ji ana gelê Qamişlo, Tirbespiyê, Amûdê û Tilhemîsê gihandin bendava Tişrînê. Bêjî berxwedanê YPG Bêjî berxwedanê YPG. Û bi xêr hatin. Bendava Tişrînê çi dibêjî adê? Bo bendava Tişrînê em hatine parastina zarokên xwe bikin, ax û ava xwe bikin. Heştê Adarê li hemû jinan pîroz dikin. Em serî di rêberê Rêber Apo pîroz dikin. Ev derfet û ev îmkan da me di hemû çepera di meciyê xwe girt, di şer di, di meclisa di, di belediya di, li hemû derê me ciyê xwe girt, di kongra star di. Em vê rojê li her çar perçeyê Kurdistanê li hemû jina pîroz dikin û em jinê cîhanê tevayî pîroz dikin û îsal bi sala aştî û dîmokratiyê be em ê bikin sala dîmokratî û aştiyê. Bijî berxwedana Rêber Apo bijî berxwedana Qesedê bijî berxwedana Qesedê jin jiyan azadî jin jiyan azadî jin jiyan azadî bijî berxwedana Xêra Xwedê. Em ê me em hatine piştgiriya wa xort û qîzê xwe nî delal bikin. Û em hatine ku em moralê wan bilind bikin. Û mirin carek tenê ye, ê bizdok û tirsonek sed carî dimire û ê mêrxas carkî dimire. Bijî YPG, bijî Serok Apo û bijî ji we teva re. Têkildarê rewşa li Sûriyê diqewime, Meclisa Sûriyeya Demokratîk daxuyanî da. Daxuyanî wiha ye. Armanckirina sivîl û endamên polîsên xwecihî binpêkirina li dijî ewlehiya şêniyan e û ev karekî şermizarkirî ye dikeve yek divê yekser were sekinandin. Bang dikin ku bi riya diyalogeke cidî û berpirs rageşiyê çareser bikin da ku tecrûbeyên bêş ên di dirêjahiya dîroka Sûriyê û dewletên cîran de dubare nebin. Bang li tevayî xelkê Sûriyê dikin ku fîtne û xîtabên nefretê red bikin, ji bo mozaîka civaka hevgirtî bin û ji bo avakirina pirên diyalog û lihevkirinê bixebitin. Bang li tevayî aliyên siyasî dikin ku aktîf aliyên siyasî ku aktîf in dikin ku tevlî diyaloga niştimanî ya rastîn bibin û bigihêjin çareseriya siyasî. Divê mekanîzmaya edaletê veguheze ji bo sûcdar hesab bidin were avakirin. Rêveçûneke zelal ji bo lihevkirina niştimanî were danîn. Meclîsa Sûriyeya Demokratîk bang li Neteweyên Yekbûyî jî kir ku helwesteke cidî û tund nîşan bide da ku tevayî aliyên li Sûriyeyê pabendî agirbestê bin, her wiha piştgiriya pêvajoya siyasî ya giştî li Sûriyê bike. Iraqê derbarê rewşa Sûriyê de daxuyaniyek belav kir. Wezareta Karê Derve ya Iraqê têkildarî rewşa Sûriyê daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de bal kişand ser pevçûnên dawî yên li hin bajaran bajarên peravê û hat gotin, Bi rêbaza şer pirsgirêk çareser nabin, berowa jî vê mezintir dibin. Di heman daxuyaniyê de hate gotin ku divê welatiyên sivîl bên parastin û ji hemû cûreyên pêşbaziyan dûr bin. Wezaretê da zanîn ku şer û aloziyên li Sûriyê wê bibe sedeb ku sebeb ku nikaribe xwe bigihîne asteke aram. Sor, Di pevçûnan de herî kêm 237 kes hatin qetilkirin. Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê Sor têkildarê şerê li Sûriyê de daxuyaniyek da. Sorê di daxuyaniya xwe de ragihand ku di pevçûnên li bajarên Sûriyê de ji hêzên girêdayî HTŞ'î 50, ji artêşa rejîmê ya berê 45 herî kêm 95 leşker hatin kuştin. Sorê diyar kir ku li Lasqiyê 56, li Tartus şeşt û li Hamayê jî şeş bi giştî 142 sivîlan jiyana xwe ji dest dane. Hate ragihandin ku ji ber her du aliyan jî bi dehan birîndar, winda û dîlgirtî hene. Gudarên hêja em hatin dawiya nûçeyên xwe lê weşana me bi weşana Stêrk TV berdewam dike. Îro heştê Adarê bi munasebeta heştê Adarê weşanên zindî hene pîrozbahî tên ragihandin em bi hev re Stêrk TV bişopînin. Îro ev.